خوندەکارین هێژا ئەمی ئیرۆ وانەیە چاردانجێ بە شا سێیەم ببن وانەیە ئەمە ئیرۆژی هەلبەستە هەلبەستێک نەتەویە لەسەر کوردستانیە هەلبەستوان بە ئاوایەکی هەسرەتی لەسەر کوردستانی هەلبەستا خۆت بێژە وەکە شیرۆڤەکردنەکێ ji خاکا وڵاتی خوا وەکە گرێدانێکی ناوبەرا خوا و وڵاتی خۆدا شیرۆڤە دکە بە ئاوایەکی وێژەیی بهتری خوا وێنەیەن وێژەیی و شباندن divê helbestê de hene xwe bi welatê xwe bi em bêjin mînak bi zînê dişibîne xwe bi mem dişibîne welatê xwe bi şêrîn dişibîne xwe bi ferhad dişibîne welatê xwe bi belqîs dişibîne xwe bi nebî suleyman dişibîne hin wêneyên wêjeyî vî awayî di helbestê de hene niha em ê helbesta xwe bixwînin biştre ji mêcarekê bixwînin û pêre şîrove bikin ji xwe helbesta me bi navê axîn ji bo Kurdistanê ye axîn jî destûrketinê bilbilê navbaxê te me ji bo yî min tu sîpanî belê siyamendê te me tu çeka destê gerîla armanc û nîşana te me tu berxwedana zindana kemal û mezlûmê te me sed carî dê ez şehîd bim hîn jî ez deyindarê te me van axînan ez helandim berf li sîpanê te me ji nû dilan de xwîn rijand hozan cegerxwînê te me tu Kerkûk û Mehabadî çiya û sînorê te me hozan hezar axîn bi vî rengî belê perîşanê te me penaberim birê berim mêvanê mexmûrê te me tu pirtûka netewî ez pênûsa navê te me xaka te yî zîv û zêre bixwîn bican ez bo te me jiyana bê te qet nabe ez mirovê xaka te me faşîst nikarin min derxin ez cûdiyê sînga te me ji dozê min nagerînin şahîn li esmanê te me nav nîşana berxwedanê ez azadê rêça te me xıyaneta wan nûkeran Yûsif û Yaqûbê te me tu nexweşî li ber destan ezn û hesreta te me tu Belqîsa li sebabet nebî Suleymanê te me yan jî tu şêrîn û zînî ez mem û ferhadê te me bes e jîna bi vî rengî ez bersiva pirsa te me bes e jîna bi vî rengî ez bersiva pirsa te me ev helbest weke ku me gotî helbestvan li ser welatê xwe danî herwiha girêdana xwe welatê xwe bawayekî wêjeyî dide diyarkirin niha jî em ê malikên xwe careke din bixwînin weke şîrovekirnekê jê re bidin xuyakirin destpêkê dibêje axîn jî destdûrketinê bilbilê navbaxê te me yanî vê de helbestvan weke dûrketinê diyar dike nû ew ji welatê xwe dûr ketiye ji welatê xwe xerîb bûye weke hesretekî dixwaze ku weke bilbilekî û biçe nav baxê welatê xwe malika duyem jî dibêje ji bo yî min tu sîpanî belê siyamendê te me ji xwe em hemû efsaneya siyamend û xecê nas dikin dema ku ser sîpanê xelatê jiyana xweşdesta ew jî weke vê girêdanê di navbera xwe û welatê xwe de dide diyarkirin tu çeka destê gerîla armanc û nîşana te me dibêje ger got tu çek be di destê gerîla de bela ez armanc û nîşana te bim bila ku yanî ez divê dekê diyar dike ku ez fedayî ji bo te bim xwe dide fedakirin ji bo welatê xwe dema welatê xwe bi çekê dide şibandin xwe bi armanc û nîşana wê çekê dide şibandin tu berxwedana zindana kemal û mezlûmê te me ji xwe li vê dekê helbestvan di qehremanên ku di zindanê de jiyana xweşdestan de diyarkirin ew jî kemal bîr û mezlûm dogan e her du jî di zindana Tirkan de li wekin bêjin dibin zilma Tirkan de gelek işkence û zehmetî di zindanan de dîtin li vê dekê berxwedana zindanan van her du qehremanan dide diyarkirin ji ber ku ew her yanî em bêjin her du
قهرمانین هەری ناودار ên ku di zindanan de hatin girtin. Vêdekê ew jî ji ber ku girêdana zindanê bi van her du qehremanan girêdaneke pir xurt e, ew jî girêdana xwe welatê xwe wan dide şibandin. Sed carî dê ez şehîd bim, hîn jî ez deyindarê te me. Li vir jî dide diyarkirin helbestvan ku heger li ji bo welatê xwe şehîd bikeve, ger sed carî jî şehîd bikeve û vegere jiyanê û dîsa jî şehîd bikeve, ew hîn xwe weke deyindar ji welatê xwe re dihesibîne û dibêje hîn jî şehadet ji welatê miriv divê bêkirin. Vana xînan ez helandim berf li Sîpanê te me. Li vêdekê ev jî wêneyeke wêjeyî dide diyarkirin ku çawa berf li ser çiyayê Sîpanê dema ku di havînê de tê helandin, ew jî dûrketina ji welatê xwe wilo dide diyarkirin ku ew ji vê dûrketinê û ji van axînan hatiye helandin. Weke berfa li serê Sîpan. Ji nû dilan de xwîn rijan hozan cêgerxwînê te me. Ji xwe li vêdekê em hemû cêgerxwîn wek helbestvan nas dikin, helbestvanekî yan jî wêjevanekî herî navdar ê Kurd e. Vêdekê çi dide diyarkirin dibêje ji nû dilan de xwîn rijan. Yanî dibêje çawa weke nîşaneyekê ji wêjevanan re dide diyarkirin ku çi qas gelek wêjevan derketin, dibêje ez hozan cêgerxwînê te me. Yanî dibêje çi qas wêjevan hebin xwe bi weke hozan cêgerxwîn dide diyarkirin ji ber ku cêgerxwîn weke me got ew wêjevanê herî navdar ê Kurd e, ji ber vê yekê xwe pê dide şibandin. Tu Kerkûk û Mehabadî çiya û sînorê te me. Li vê de jî ji xwe nîşanî dû herêmên Kurdî dike, Kerkûk û Mehabad, dibêje ger tu Kerkûk û Mehabad bî ez çiya û sînorê te me. Ez ê parastina te bikim. Ez ê weke çiya, weke sînorekî ji te re bim ku ez parastina te bikim. Hezar axîn bi vî rengî belê perîşanê te me. Dibêje ji ber ku ji ber van axînan û ji ber van hesretan ez bûme perîşan ji bo te. Ji ber bêrîkirina te û hesreta te ez bûme perîşan. Penaberim, birêberim, mêvanê mexmûrê te me. Vê de dîsa dûrketina xwe jî yan jî koçberiya xwe, penaberiya xwe diyar dike. Dibêje ez penaber bûme. Yanî dide diyarkirin çawa ku ji welatê xwe dûrketiye û daxwaza wî ku veger welatê xwe li vir dîsa jî herêmekê ji yan jî cihekî ji Kurdistanê diyar dike, ew jî bi navê mexmûr e, weke daxwazekê ku vegere welatê xwe. Tu pirtûka netewîyî ez pênûsa navê te me. Li vêdekê ji welatê xwe re dibêje ger tu pirtûkek netewî be, ew pênûsa ku ev pirtûk pê hatiye nivîsandin ez ê ew pênûs bim. Yanî li vê de jî dîsa girêdana navbera xwe welatê xwe bi girêdana navbera pênûs û pirtûkê de dide şibandin. Xaka te yî zîv û zêr e, bi xwîn bi can ez bo te me. Vê de jî dema dibêje xaka te yî zîv û zêr e, ji xwe em dizanin yanî di nav metalan de zîv û zêr xwedînirxekî cûdan e. Li vêdekê jî ew xaka xwe bi zîv û zêran dişibîne ku yanî weke ku civak yan jî mirov ji nirxekî buha didin zîv û zêran, ew jî vî nirxê buha dide xaka welatê xwe. Wê bi zîv û zêr dişibîne û dibêje bi can bi xwîn ez bo te me. Yanî ez ê bi canê xwe û bi xwîna xwe ez ê xwe fedayî te bikim. Yanî hemû weke nirxandinekê yan jî buhaya welatê xwe dide diyarkirin. Jiyana bê te qet nabe, ez mirovê xaka te me. Vêdekê dibêje bê ez xwediyê vê xakê me, ez li vê de çêbûme û min jiyana xwe li vir kiriye, dibêje dûrketina ji te yan jî jiyana bê te qet nabe. Ez nikarim dûrî te bijîm ji ber ku ez mirovê vê xakê me, ez li vir çêbûme û min jiyana xwe li vir kiriye. Vî awayî dîsan bêjin çawa girêdana xwe diyar dike, dibêje ku ez nikarim dûrî te bijîm. Faşîst nikarin min derxin ez cûdiyê sînga te me. Vêdekê dijmina nîşan dikin, dibêje ku yanî dijmin her çi qas hewildanî xwe bikin, nikarin mij xaka min derxînin, mij welatê min derxînin, dibêje ez cûdiyê sînga te me. Xwe bi çiyayê cûdî didişibandin. Xwe çawa weke çiyayekî got kes nikare û ji cihê wî derxîne, ew jî xwe vî awayî didişibandin ku ez wek çiya me ti kes nikare me ji xaka min derxin.
ji dozê min nagerînin şahîn li esmanê deme. Vêdekê dîsa jî ser dijminan didin diyarkirin ku her çi qas hewldanê xwe bikin, dozeke min heye ez ê li şopa wê dozê derkevim, qet nikarin min ji vê dozê vegerînin. Navnîşana berxwedanê ez azadê rê çate me. Dibêje tu navnîşana berxwedanê ye, tu yanî yan çawa em bêjin mînak berxwedanên ku li Kurdistanê hatine kirin, yanî em çi qasî dijmin li ser hatine berxwedan jî hatine kirin, wan berxwedana didin nîşan kirin ku dibêje ez azadê rê çate me, yan jî bi wateya ku her çi qas zordarî yan jî desthilatdariya wan berdewam bike, ez ê berxwedanê bikim ta ku ez bigêm azadiyê, ez ê bigêm şopa azadiyê. Xıyaneta wan nûkeran Yûsif û Yaqûbê te me. Vir jî çîrokeke pir xweş ji me diyar dike helbestvano jî çîroka Nebî Hezret Yûsif û Hezret Yaqûb dema ku birayên wî weke xıyanetê pêr kirin û avêtin bîrê ew ji bavê xwe dûr xistin, wêdekê dawiya çîrokê çawa dibe Hezretê Yûsif dibe hakimê Misrê, dibe hakimê Misrê û dîsa ew bavê xwe bi hev kom dibin û bi hev jiyana xwe berdewam dikin û bêje yanî rast e biranê wî xıyanetê pêr dikin û wî rastî gelek zor û zehmetiyan dikin, lê di dawiya çîrokê de ew bi jiyaneke xweş bi bavê xwe re Hezretê Yaqûb berdewam dike. Vê de ew jî di xıyanetê dide diyarkirin. Xıyaneta di nava em bêjin mînak ev kesên xwefiroş ên ku xwe difiroşin dijminan çawa xıyanetê bi gelê xwe yan jî welatê xwe re dikin, dibêje ger ku ev kesana jî xıyanetê bikin, di dawiyê de ez ê weke ku Yûsif, Hezret Yûsif vegeriya cem Hezretî Yaqûb, ez ê jî vegerim welatê xwe û bi welatê xwe re heya dawiya jiyana xwe bimînim. Tu nexweşî li ber destan ez nû hesreta te me. Ev jî vêdekê rewşa perîşaniyê yan jî tengezariyê diyar dike ku ji dûrketina wî çawa hesret yan jî bîrkirina xwe ji welatê xwe diyar dike. Tu Belqîsa li sebabet Nebî Suleymanê te me. Dîsa jî me got wêneyên wêjeyî diyar dike, welatê xwe bi Belqîs dişibîne, xwe jî bi Nebî Suleyman dişibîne. Vêdekê em pir ser çîroka wan naaxivin, ew jî berajwera wek lêkolînekê bi, hûn dikarin dawiya waneya xwe de li ser lêkolîn bikin di gelek malperan de ku çîroka Nebî Suleyman û Belqîs çi ye, wê demê hûn ê nas bikin bê çima girêdana xwe bi welatê xwe bi van her du kesan şibandiye. Yan jî tu şêrîn û zînî ez mem û Ferhadê te me. Ji xwe ev jî heman wêneyê wêjeyî ye. Girêdana xwe welatê xwe bi girêdana mem û zîn û Ferhad û şêrîn dide şibandin. Malka dawî jî dibêje bese jîna bi wî rengî ez bersiva pirsa te me. Vêdekê dibêje yanî ev jiyana ku di welat de tê jiyankirin, ev zehmet û zoriyên ku tên jiyankirin, ev êrîşên ku bi ser welat de tên, dibêje êdî bes ji vê jiyanahan re ev jiyan dê bê guhertin û xwe dike weke bersivekê ji van pirsa ino deman bêjin kengî wê ev jiyan berdewam bike, heya kengî wê ev zor û zehmetî hebin, xwe dike bersiv ji vê pirsê re. Yanî dibêje ino ez bersivim, ez ê welatê xwe rizgar bikim, ez ê vegerim welatê xwe rizgar bikim û vê jiyanê, vê jiyana bi vî rengî bisekinînim. Vî awayî em şîrovekirina we helbesta xwe bi dawî dikin, awayî jî em ê werin ser xala wateyên peyvan, peyvên ku bi me re derbas bûn vê helbestê me wateya wan nas nedikir, em înha şîrove bikin. Destpêkê perîşan, perîşan tê wateya belengaz, perîşan tê wateya belengaz yan jî tengezar. Perîşan tê wateya belengaz. Zar tê wateya zarave yan jî zimanê peyivînê, dema em bêjin di hemû neteweyan yan jî welatan de zimanê resen heye û zarava hene.
زمانی رسن وان همو زاراوایان ناف خودت هوینه بیشین میناک زمانی کردی زاراوای کرمانجی هی زاراوای سورانی هی زاراوای آبادینی هی گلک زاراوای دنجی هنه اف زاراوا ام جایف بیشین یان زار یانجی زاراوا زمانی پیوینه یانجی اکو ام وک جواب نافر خوده د پیوین زمانی پیوینی ریچ تیواتیا شوب دمات به آزادی ریچ آتمه یعنی اصل شوب آته درکتمه شوب آزادی آته درکتمه ریچ تیواتیا شوب نوکر اوشی تیواتیا خفروش یعنی کسین کو خوا وکم گو بگو خوش جمیران دفروش دمام خیانتا براین حضرت یوسف دیار کرد به وی پیوره نوکر یعنی خفروش یعنی کریگری دماکو امیجن میناک کس کی کرید که یعنی پاره عادیه جبوکو کار کی جیره که اویاتی واتیا نوکر کریگری یعنی خفروش پیوا داویجی حسرت او جیتی واتیا بیری کرن لما میناک مش کسی کی دورت کردن بیشین از حسرت عادیت ناویمه یعنی تیواتیا کو من بیری آوی کریه تیواتیا بیری کرنی اف جی واتیا حسرتیه وی آوایجی ام خالا واتی پیواجی بداوی کن هاجی میورن سر رامانا بنگهین جبو وی هلبستی ام دکارن چه رامانه که بنگهین جی هلبستی را بنویسن شخوا لگور ما وانا یعنی هلبست شیرو وکر چاوا هلبستوان گریدانا خب ولاتی خورا شیرو ود که هروها چند مالکان ده دورکتنا خوش ولاتی خود یاد که و ده چند مالکان ده جی انکارن بیشین وک وصف دانه که یعنی خاکا ولاتی خوا ده خویا کرن یعنی همو خالانه کفن بن خاله هست کرن اولات یعنی بفان همو خالانه هلبستوان هست کرن خوش ولاتی خورا دیار دکش بر ویکی ام دکارن بیشین وک خاله که رامانا بنگهین چیه هلبستوان هست کرن ولاتی خوا دیار دکه هلبستوان هست کرن ولاتی خوا دیار دکه نهاجی امی ورن سر پرسین وانیه پرسی کوجمره هاتن نشان کرن امی برسوا وان بدن پرسای کم دبیجه آخینا هلبستوان جبو چیه آخینا هلبستوان جبو چیه شخوا سرگوتارا وانه خویاد کد بیجه آخین جبو کردستانی تیوی واتی کو آخینا هلبستوان جبو چیه جبو ولاتی ویه جبو کردستانیه جبو ولاتی ویه جبو ولاتی ویه پرسا دویم دبیجه هلبستوان برخودانا زندان یا گریدایی که ده نشان کرن یعنی تینه زمان دبیجه هلبستوان برخودانا زندان یا گریدایی که ده تینه زمان شخوا مدی دوگوت چاوا برخودانا زندانا کمال او مظلومی تمه شخوا مد داد یاد کرن دشیرو وکرنا هلبستی کو او دو قهرمان کرد این کو زندان ترکی ده هاتن گرتن یعنی ام دکارن بیشن و کبرسف برخودانا کمال بیر او مظلوم دوغان
یان جی وەکە تێناسکردن کاوایê هەمدەم ئەگەر تێبیراوە دەمامە وانەیەکێ دەژی مەگۆ مەشیرۆڤە کرد و مەزلوم دۆغان چمام ژێرە دەبێژین کاوایê هەمدەم ji ber ku wî jî weke ku kawayê hesinkar agirê Newrozê cara yekemîn vêxist wî jî agirê Newrozê bi bedena xwe vêxist ji ber vê yekê me got me jê re got kawayê hemdem. Niha jî em ê werin ser xala cûr û awa. Xala cûr û awa ji xwe di her waneyê de jî xala cûr û awa heye cûre yan jî awayê nivîsandinê. Awayê nivîsandinê ji me re dide diyarkirin ji xwe û jî girêdayî wêjeya Kurdî ye. Girêdayî wêjeya Kurdî ye. Gelek nivîsandin yan jî nivîsandin gelek awaya tê nivîsandin li vê dekê ev nivîs meko gelek awayê wê hene di vê xalê de em van awayan çîrove dikin. Îro jî awayê nivîsandinê bi navê redîf e. Redîf çi ye? Ew jî yek ji pîvanên helbestan e weke qafiyeyê, weke xulf, weke malik û rêzikan hemû evana pîvanên yan jî pîvanên helbestan e yan jî nivîsên hûnan dî weke ku em zanin ev jî redîf yek ji pîvanên helbestan yan jî nivîsên hûnan dî ye. Niha redîf çi ye? Redîf çi ye? Di vê de mînakek me danîye ji bo ku bêhtir were xuyakirin em bala xwe dênê mînaka me dibêje çi? Navnîşana berxwedanê ez azadê rêça te me. Xıyaneta wan nûkeran Yûsif û Yaqûbê te me. Berê em zanin ku qafiye çi? Qafiye wekheviya dawiya rêzikan yan jî ew tîpên dawiya rêzikan de ku wek hevin yanî ev qafiye ye. Em bala xwe dêneyê di dawiya rêzika duyem de ez azadê rêça te me. Te li vê dekê te weke qafiyekê tê hesibandin çima ji ber ku dawiya rêzikê de ye û wek heve. Yanî aveya em dikarin bêjin ev nivîsandina ku bi sor hatiye nivîsandin ew qafiye ye. Niha redîf çi ye? Redîf ew nivîsandina piştî qafiyeyê tê. Tiştê ku piştî qafiyeyê tê nivîsandin em jê re dibêjin redîf. Li vê de redîf di vê mînakê çi ye? Me. Me. Em bala xwe dêniyê piştî qafiyeyê ye peyva hatî dûbare kirin. Peyva ku li piştî qafiyeyê hatiye dûbare kirin em jê re dibêjin redîf. Navnîşana berxwedanê ez azadê rêça te me. Xıyaneta wan nûkeran Yûsif û Yaqûbê te me. Em bala xwe dênê li vê dekê me hatiye dûbare kirin. Niha cudahiya redîf û qafiyeyê çi ye? Li vê dekê qafiye mumkin e niha vê dekê te hatiye dûbare kirin lê mumkin e qafiye nedûbare kirin. Bi qafiye çawayî cudahiya redîf û qafiyeyê qafiye tenê wekheviya dawiya rêzikan e. Temam e? Wekheviya dawiya rêzikan. Mumkin e du peyvên ji hev cuda werin lê dawiya wan her du yan jî sê tîpên dawiya wan wek hev bin ama redîf çi? Redîf ew peyv bi xwe hatî dûbare kirin. Ew peyv bi xwe hatî dûbare kirin. Mumkin peyvek ji du tîpa bin, mumkin ji sê tîpa bin, mumkin ji çar tîpa bin lê şertê redîfê çi ye ku ew peyv kamil were dûbare kirin. Her dawiya rêzikekê piştî qafiyeyê were dûbare kirin. Em vî awayî em qafiyeyê û redîfê ji hev cuda dikin. Qafiye nedûbare kirine tenê wekheviya dawiya rêzikê ye. Yanî mumkin e me got peyvek were yan jî du peyv werin her rêzikek peyvek dawiya wê were dawiya wan peyvan wek hev bi du yan sê tîpên dawiya wan peyvan wek hev bin ama ew peyv nehatin dûbare kirin. Her peyvek xwedî wateyeke cuda ye. Lê redîf çi? Redîf ew peyva ku tê dûbare kirin. Peyva ku tê dûbare kirin. Niha jî wek pênaseyekê em ê ji redîfê re binivîsin. Weke pênaseyekê ew peyva ku li piştî qafiyeyê hatiye dûbare kirin.
ئەو پەیوا کول پشتی قافیەیە هاتیە دووبارەکردن تا قافیەیە ماژی ردیفە پشتی قافیەیە هاتیە و هاتیە دووبارەکردن بڤی ئاوایی ئەم دیگهێندا و یاوانە یاخوا مە هەلبەستا خۆ شیرۆڤە کرد واتەیەن پەیواژی مە نڤیساند هەروەها بەرسڤێ خۆشی بەرسڤێ پرسان مە نڤیساند و خاڵا جوور و ئاواژی مە شیرۆڤە کرد ئەم وها دیگهێندا و یاوانە یاخوا سپاس ji بۆ تەماشەکردنê bimînin di kêf û xweşiyê.